تماشاوان الهجام در باسی انقره دبن دکتر جمالالدین کانی تورون سکرتری گشتی پارتیا پیشروج گلجک پارتسی میوانی من لگل میوانی خو اندیل سر روشا ماسیا ششالی و هر وها اگر آلوزید ماسیا ششالی ده بگرن دست نزیک آهیا پارتیا پیشروج جی بطایبتی گریدای پرساکر طایبتی جی فرمی بونا زمانی رسمی فرمی اندیق سوکن سلاو برز تورون دست پی که دخوازم بزنم روژا دوشمیه جوینا ماسیا ششالیه تی گوتن کو آلوزی نهاد ماسیا ششالی ده هی برز تورون طایبتی جید نوینا iyi parti و آلیندن ده بله نرخاندناته بگرم لسر Öncelikle destpêkê weşana ve xweş be. Masa şeş alî wek hûn jî dizanin ji me sibatê ve dicive raportona xwe belav dike her wa daxuyanên hevbeş belav dike. Ev bê navber berdewam bû. Ya rastî di masaya şeş alî de tu pirsgirêkî nîne lê desthilat masaya şeş alî wek pirsgirêkeke mezin dibîne. Ji ber vê yekê destêwerdana masaya şeş alî dike ji bo belavbûna vê masayê çi ji destê dike net dixwest derz bixe navbera masaya şeş alî her wiha helwiha partiya ku beşdarî masaya şeş alî nebûje li ser wan jî kar dike bangeşe dike Partiya Demokratîka Gelan HDP li ser wan jî kar kir ji ber vê di civîna roja duşemê de tu problemekî navxweyî nîne ev problemên ku hene bi nîqaşê tên derbas kirin lê pirsgirêkên desthilatê mezintir in. برز تورون نها partiyek به نوی پارتیا آزادیا ترکیه bağımsız partisi گود خوازی ماسیا ششالی بکی ماسیا هفتالی اوتی گوتن گلی سر پیشنیارا اکشنر اویک تکرن gelecek partisi ditnavi li ser çi daha önce de soruldu söyledi. Berê jî me bersiv dabû em dibêjin hemû tiştên derbarê masaya şeş alî de dibe li ser mêzê were nîqaş kirin. Tiştek ku derve were li derve dimîne. Ji ber vê serokên giştî roja dûşemê li ser vê mijarê jî dê biaxivin biryar bidin. Dervê vê hemû hewldan masaya şeş alî dixin tengaviyê de roja dûşemê hemû alî fêr bibin. بله برز تورون نها gelek rapırsîtê nekirin îstatîstîk rapırsîtê nekirin tê gotin ku dengderên Kurd li kîjan alî tifaka millet yan tifaka cumhur helwesta xwe bigirin ew tifak dê hilbijartinê de dê ser bikeve nirxandina te li ser bikir Şöyle başlayayım istersen. Elbette HDP Türkiye Elbette HDP içinde en çok Kürt var. herîzede Kurdan li xwe digire lê Kurd tenê dengê xwe nadin HDP dervê vê jî partî hene gelek hevalên me Kurd jî hene dengê xwe din partiya me ji ber vê ev babeta yekem ya duyem jî elbet HDP li Türkiye nêzîkî 6 milyon dengên xwe hene niha jî sedî 11-12 diyarê sedî 10 zêdetir e her halûkarê ji ber vê HDP bi piştevaniya xwe derve yan jî di nav itîfaqê de bide kîja hevpeymanî ev hevpeymanî dê serkeve ji ber vê
دستلات جی و دزانه و 4 سالن به گوتنین هری گران دجنا به HDP ددن سروکین گشتی خستن زندانه دهان پارلمانتر خستن زندانه به هزاران اندامن HDP د زندانه دانه و هفته بوریج و دزانن چون سردانه وان نها تو عالی نکاره کردان نبینه HDP نبینه برز Celalettin Toner hatiye gotin ku AK Parti partiye ke yani pragmatike dikari niziki helbijartinan AK Parti helvesteki bigri beji ez de mesela Kurda amade me zmani resmi bu xwe fermi kabul bikin بۆ çi masaya şeş alî di mesela Kurda ew qasî lawaz tev digere masaya şeş alî di meseleya Kurda tu bernameyekî nîzîgahiyekî seknekî nîşan nade ferm Şimdi öncelikle altılı masanın şu an دستپێکی ئەم vê bêjin ji ber ku nebuye destselat hêza xwe nîne nikare vê bike yan jî tiştekî din bike ya duyem jî destselat di vê mijarê de nêrînên wan taybet di 6 salên dawî de başkanlarını hapse atarak serokên giştî yên HDP xistin zindanê bo hemû şaredariyan qeyûm hatin danîn ji bo Kurdan çi difikire demekî dirêje diyar kiriye ji ber vê ji vir şûndatir mesela weke hilbijartin İstanbolê de rojên dawî de name ji Öcalananîn birayê Öcalan derxistin televizyonê lê ev çi kir berevajî dengên opozisyonê zêde kirin bal çalarak به گوتنکی شیرین نکاره کردان بخاپینه دبی همو عالی جدل بن و جدل بونه بخوازن پرسا کرد چاره سر بکن دواره زمان دا یانجی به تشتین بچوک نکارن دنگین کردان بگرن Başa masaya şeşaliydi meseleye divê meselê de bo çi helwestekî nîşan nadê tu dibêje got tiştê biçûk Kurd naxapin Kurd divê yani sekneke germ li hemberî wan hebe ji bo çi masaya şeşalî mesela wekî nimûne dernakeve bêje di mesela zimanê Kurdî de em amade ne ku statûyekê zimanê Kurdî re nas bike. evet. Şimdi şunu söyleyeyim. Ez vê bêjim di nava masaya şeşalî de nêrînên gelekê cuda hene lê di civîna Partiya Gelecek de dahatî de daxuyaniyekî nirxên hevbeş hate ragihandin li wê derê demokratîk bûn bingeh bû eger li Tirkiye demokrasî hebe demokratîk bûn hebû duwarê mafên kültürî û zimanê de jî de gav bên avêtin hûn jî zanin nêrînên pir cuda di masaya şeş alî de heye em duwarê zimanê de partiyekî vekirîne û em dixwazin bi zimanê dayîkê perwerde were dîtin di bernameya me de hene lê hin partî hene naxwazin ev mijar were rojevê li ser gotûbêj jî were kirin lê niha bijarde me sereke daxwaza me sereke ev desthilat dawî bibe dema sistema parlamenterî li Tirkiye ava bû demokratik sistem ava bû gelek pirsgirêkên Tirkiye de çareser bibin û piraniya xelkê Tirkiye jî dixwazin ev pirsgirêk çareser bibin ez bi navê xwe partiyê xwe dikarim bêjim em dixwazin pirsa Kurd çareser bibe û ji bo vê çê pêwîst be em ê bikin Her wiha dixwazim bizanibim yani niha mesela Kurd ez Partiya Gelecekê dima aliyekî Partiya Dêva de dima aliyekî lê mesela İyi Parti divê derbarê de gava got helwestekî tund hemberî Kurda ew werdigirê ji bo çi baweriya Kurdan bi masaya şeşalî ver
Valla altılı masa Masa şeş ali neha jibo demokratik buna Türkiye heviye heri mazlama. Jiber ev belgen hev beş ku me imza kirine jibo demokratik buna Türkiye peşi vedike. Dema ev çe bu و dema em derba sistema parlamenteri bun em karin pirsgirê kendin hêsantir çareser bikin. Ji bo Kurdan cephe değil, bir senedir Türkiye'de Kürtleri hevpeymaniya Cumhurê ji bo Kurdan demokratiktir nîne. Hatta ev 6 salin ji bo Kurdan tiştên herî xirabkirine ev desthilat wiha kiriye. Neha dûrketina vê desthilatê di bercevendiya hemû demokratîk xwazan û Kurdan de ye. Spasiyat etkim, Brez Doktor Cemalettin Kanî Torun, Sekreteriye Giştiye Partiya Peşeroja Gelecek Partisi, ji Ankara gelme. ben teşekkür ederim.